Rêjeya dengdanê li sinorê parêzgeha Dihukê ku Komîsyona Dihukê dibêjîtin 88% ya kartên dengdanê bi ser xelkê de hatine dabeşkirin bi taybetî ew kesên salên 2000 heta 2003 bûne ku temenên wan bûne 18 sal amadekarî hene ji bona wê jî ev e rêjeyekê geleke herî zêde ye eger bizanim li ser vê mijarê mêvanekê min heye Rêveberê Ofîsa Dihukê Komîsyonê Xalit Ebas ji Dihukê. Kak Xalit tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Hîn dibêjin 88% ya kartên dengdanê li ser wan kesên ku di navbera salên 2000 heta 2003 ji dayik bûne hewayê dabeş kirîn. Yani di vê demê de hîn şên bêjin çend ji sedê maye ku kartên dengdanê li sinorê parêzgeha Dihukê bi giştî wernegirtî. Belê. Spas Îman Xan, spas bi te û temaşevanên kanalê hewe. Bi rastî da bes ez dirustkirinekê bi deme axiftina hewe. 63 sadê ji xelkê parêzgeha Dihukê tomara biyometrî encam daye li dev ofîsa me ofîsa parêzgeha Dihukê. Ji vî 63 sadê 88 sadê kartên xwe yên biyometrî wergirtîne. Ji dayikbûyê sala 2001 û 2003 em taze dest bi tomara biyometrî me bi wan encam dayne. Pêdiviye tomara biyometrî bi wan bête encam dan. Dîv de komîsyon kartên biyometrî bo çap biket. Baş e. Astengiyên li pêşiya vê proseyê weke ofîsa komîsyonê li Dihokê çi ne? Kak Xalid dengê min têtewe? Belê. Baş. Belê. Eger behsê wan astengiya belê belê kerem. Belê. Îman Xan, kêşa ma here serekî gelek babeta de jî da û gelek nivîsara jî me pêşkêşî Encûmenê Komîsyonan li Bexda kiriye. Fermanberê me dikê min rêja fermanberê me li hel bingehekê tomara biyometrî du ta sê fermanberan e. Berawer di parêzgehêtiyên Iraqê ku stafê wan ji heşt fermanbera pêk tê. Bi rastî nuke de yanî bo nimûne me sîh tîmên gerok pêk înayne. Heke rêja fermanberê me stafê me yê kamil ba em bijîn heşt kes ban şîna wan sîh tîma dibît me sed tîmiş dirust kiriban. Kêşa me here serekî bi rastî fermanberê me li bingehên tomara biyometrî dikê min lê em wisa têdigehîn bi rastî biryar ne di destê encûmenê komîsyaran de li Bexda. Me gelek nivîsarên fermî û gelek kombûn jî me digel encam dayne ku rêja fermanberê me stafê wan bi te heşt kes lê ev biryare ya girêdaye bi terxankirina bûdceyê ve eşlayê Wezareta Daraya Iraqê ve. Baş e, pêştir parlamenterên Kurd li Bexdayê gotibûn me ew mişkîle ya kêmiya karmendan digel hikûmetê ya hel kirî ku ofîsên komîsyonê li Herêma Kurdistanê jî karmendên bi awayê teînkirî yanî ne girêbest bêne damezrandin. Ev mijara gihişte kî ve? Yanî ev mijara neşiya pirsgirêka hewe hel ket? Belê, ew babete babetekî cida ye. Ji nûke de divêt rêja fermanberê me bibite heşt kes û paşan komîsyon hindek pêrabûn rakirîne encam dayne ku ev kesanê te bihne damezrandin bi şêwey hemîşeyî. Wekî diyar bû bi rastî çend hefteyê dû de çendîn xwepêşandan ji hatine dirustkirin ji layê van fermanberan ve seranserê Iraqê ku daxwaza mafê xwe kir ku bihne damezrandin bi şêweyekê hemîşeyî. Em wek Ofîsa Parêzgeha Dihokê jî bi rastî me daxwaziyên wan xwepêşandera û navê wan fermanbera pêşkêşî Encûmenê Komîsyaran kiriye li Bexda bo yekê daxwaza mafê wan û em jî digerîn ev fermanbere bi şêweyekî hemîşeyî bêne damezrandin. Baş e gelek spas bo reveberê Ofîsa Dihokê ya Komîsyonê Birêz Xalid Ebas ji Dihokê. Gelek spas kak Xalid. Tu her hebî.